Sala 2020ê bi nîvî bû. Di îsal de rêjeka zor ya guherînan peyda bûn. Lê guherînên baş bi ser hizira gencî û nivîserên Duhokê de hatin. Ehmed yek ji nivîser û wergerên genc yên Duhokê ne. Ta niha 10 pertûk çap kirîne. Wî bi xwe ev heyame bi delîve dîtiye ku bixwînît û binivîsît. Min bi xwe jî wekû nivîser carê min mijîlê nivîsîna romanekê bûm. Bi şêweyekî giştî ew kerentîna û qedexeyên hatin û çûnê bi dilê hunermend û nivîseran e ji ber ku di karî de nagihin her her yek ji me nêzîkî heşt saet û wê vetir kar diketin. Vêca eger demek hebît bo kerentînê yan jî bi tenê bîn cihekî baştirîn derfet e bo hunermend û nivîseran. Pertûkfiroş îsal bi salek zêrîn ji bo xwendinê diden diyarkirin. Ji ber ku hem rolê nivîsera berçav bû, hem gencan dixwend û wan ji bo pitir pêşêxistina vê bizavê gihandin hebû, bi hemî rêkan harîkariya xwendevanan dikir. Rastî sereray wan kawdane dihatîn ku babetê koronayê bû ev komelgehê me hemî ketine malet xwe ve û take rêk dîtî ku xwe jê xilas ken ji babetê rutînîzma rojane an jî KAB. Kitêb şiya xizmeta xwendevanan biketin û gelek kitêb daxwaz kirin. Wekî me dîtî ku em ê kitêba gelek firoşîn, nivîser û wergêr jî gelek manet mal ve û gelek nivîsîn, proseya wergêran û nivîsînê zêdetir lê hat rastî. Li sinûrê parêzgeha Duhokê rêjeka zor ya pertûkxana hene û êdî gencan jî malên xwe bi xwe kirîne pertûkxanên biçûk. Çi delîveka hebît bi xwe dixwînin û nivîser û wergêr bi xwe bi destkeftek mezin dibînin ku bi zava pertûkên biyanî êdî bikin zimanê kurdî. Rêjîn Ehmed, Kurdistan 24, Duhok.